Silav û rêz ji guhdarên hêja re di xelekek nû de ji koşeya Tiknoşiyan. Guhdarên delal çi rêya ku mirov xeta xwe ya tirkî bisijlîne û bi taybet di cîhazê Samsung de. Guhdarên me ev em şara xeleka me ya îro û mêvanê me yê ku bersiva me bide birêz Abdullah Ehmed e ji bajarê Dêrikê. Guhdarên hêja ka em bi hev re guhdariya rêya tescîla xeta tirkî bikin di cîhazê Samsung de. Em bi xêr hatina te dikin di koşeya teknolojiyan de. Ehla selam ji xêr hatina we dikin ser. Birêz Abdullah dema min ho bixwaze xeta tirkî bi siclînê cîhazê Samsung de di ji me re bidî xuyakirin rêya wê çawa ye? Ehla wesehla ser çava taban me got ewa cihaz heye Samsung heye Nokia heye Sony heye iPhone HTC ev modelatê cihazana yê cima em tesecilên em karin tesecilênin Samsung in hesran ji xêrê Samsung em nika çêkin rêya wê em çawa çê dikin taban cihaz wextê nû tê xeta tirkî dikevê tê de şoxlê carê 15 roja dişoxilî disekinî niha mecal dane we heta deh hîva deh hîv seran divê cihazê xwe bisecilênê ev jî dibêjin di pirsgirêka wê çi yanî meselekê emnî tê de heye meselekê bêhtir li wê dê dibêjin ji bo dizî ye marûf û tirka de diziya mobaylek gelkî pir bû yanî alem cihazê dihatin dizîkirin gelkî ev tişteha derxistin ji ber piçkî ji vê ziya kêm bikin taban ya emnî jî tê mesela te emnî jî tê de heye çi dikin bes Te xet xiste di cîhaz de û car cuma derket şirketê ev cîhazê ha xete tirkî lê siwar bû xîlalê deh heyva de te ne seclan sekinê nema xete tirkî ser şoxlîn sewa en Turkcell bê Avia bê Vodafone bê ferq nake elmuhim ku sekinî sekinî xetê sûrkî bixwînî bes tirkî nema dixwînî em çawa çê dikin het em careke dî bihên xetê tirkî tê de bixwînin teban di rêya boks re hesran û ji xêre Samsung em nika çêkin Samsung tenê çêdibin di rêya boksê zêd re boksê dî jî çêdibin SPT heye Okta Okta Plus heye. Misî em istemal dikin bêhtir em Z3X istemal dikin. Rêya wê miselen model çêdibe li vê de cime heye ser rewacê bî 3100 em çi dikin em IME cihaz diguharin. Ew IME şirketê sekinandî em IME kî dîdin IME çi ye reqem teselsulî di cihaz. 15 reqemin ser pişta cihaz nivîsine wek hewiye cihaz. Hewiye insan ev jî hewiye cihaz. Malumatê cihaz hemû kat hedin çi cihaz ew ji kî dê hatî û malumata bi şekil am didîde. Em wê reqemê reqemeke misecel ji berî niha miştirkatên Em misecel em wê reqemê diguharin reqemeke misecel nê cihaz divegerê xedatekî dixwînê. Çawa ser box me model hedida cime heye pîtil pîtle telefomî ev jî iPadeke em tên xana rêpêr rêpêr aymî di em dihedidin aymî ke di aymî ye misal sîmeke di sîme em aymî xwe dinivîsin yê ji berî me me anî misecel em li rêpêr din okê taban bes aymî kete ser cihaz Vegera xeta tirkî dixwînî bi mulahazek li vir heye cihazê Galaxy divê em tişkî jêr dikin navê rot e. Em ewilken cihaz dirawitênin em ji nûkanê IME çê dikin. Rot ew jî bernamejeke wek kesê hîmayê tê. Ku rot ser cihaz nebê IME qebûl nakê. Em ewilken cihaz rot didinê de piştranê ser box em rêpêr IME dînin. Bis IME kete ser vegerê xetê dixwînî nizamî. Rot kesê hîmayê bernamejê wî hene. Taban heseb modêl dimênê heseb cihazê dimênê. Egleb cihazê bernamejê wa hene wek kesê hîmayê. Mesela ev vî rot dibêjin em rêya vî bernamecî re em cihaz rot dikin ewilkan ji nûkanê ser bik em aymî diguharin. Wan me got ev yê Galaxy ne. Galaxy dikare bî ser sadê 80 85 têne seclandin. Modelên hene weke S5, S5 mini ev nayêne seclandin. Modelatê nû ê A5, A6, A7 ev hemû çênabin. Ser box em nika rêpêr aymî çêbikin. Ema Galaxy çarê xwar de dikarê bêjit em karin hemû ka çêkin. Em divekin aymî kî dimin vê nizamê xwe te xwe dixwînî. Yê Samsung bûn, Nokia û HTC û Sony û LG û iPhone ev ne ev nayêne seclandin. Çawa divê dirêya pasaportê bin li Tirka hesran ji xeyrê wê çênabê tê çi Tirka tê pasaporta xwe bidê wana û ji te re ser IME wekalê biseclên. Bes ev ne pişkî muklif e halem çênakirin ji 120 heta 150 wereqê Tirkî yani teqrîben nêzîka 100 dolarî dikelifê ji ber wilo alem çênakê û ser pasaporta te yanî ser hewiya te Dikarin kî dibê te bên ey tişta îşkalek çêbê dikarin te bigirin ser vêna. Ji ber wilo alem vayî dîn cime ne merhûb in. Bêhtir cime em Samsung dibir ji ber meseleta tescîlê û cime em karim seçlên. HTC, Sony, ayê navçê iPhone, Nokia ev hesran ser ser cawa seferên çê nabin dirêya boksara. Spasiya te dikim birêz Abdullah. Ehla selamî spasiya we dikim ser çawa. Guhdarên hêja ev mijara xeleka me ya îro bî û heta xelekeka din û mijareka din hûn bimînin di xweşiyê de.